Xêrhatina hemû hevala dikin. Heke îro li vê konferansê hazir bûyîn. نرحب بكم جميعا ضيوفنا الكرام أمهاتنا العرب في حضوركم في هاي الندوة الحوارية في هذا المؤتمر الصحفي. Em vê konferansê serî de li serokatî pîrozî dikin û li gerîlayê serê çiyan heke niha vî wextê hesas de berxwedaniyeke gelekê mezin li serê çiyan dine meşandin. Em li wan jî pîrozî dikin û li hemû dayik û xwişkê xwe heke niha li Şingalê û her cihekî dîtirê heke azadiya jin dixwazin em li wan jî pîrozî dikin. Niha jî di ser navê Tacê em heval Rihan Hesen dawa dikin bê axaftina vekirinê. Em jî xêrhatina êd hazir çend hima dikin. Heval hemû zanin serî de berî fetreyekê ya agahî weke mizgîniyek bû ji me çend himişkara ji serokatî hat silav çend jina hemî re şandibû ciwana re şandibû. Em jî serî de vê konferansê konferansa Yekîneyên Ciwanê ê Şingalê bi ruhê germ yê vê konferansê em silavê xwe ji Serok Apo re em dişînin û vê konferansê a bi şîara Jin Jiyan Azadî em ê axa xwe biparêzin, em ê Serok Apo azad bikin fîzîkî, em Serok Apo re em bi hezkirineke geleka mezin em jê re em dişînin. Her wihanekê em şexsê heval Sara, heval Rojbîn, heval Ronahî, şexsê heval Asiya de, şexsê heval Vejîn de, şexsê heval Bêrîvan de em li hemû şehîda em pîrozî dikin. Li hemû ciwana em pîrozî dikin, ciwanê ke li her cihî li ber xwe din, tekoşîna xwe dine meşandin, mezin dikin ji bo azadiyê, em li wan jî em pîrozî dikin û li hemû hevalê hazir em vê konferansê ji dil û can em pîrozî dikin. Niha jî di ser navê YCŞê em heval Avan dawa dikin bila axaftina xwe bikin. Serî de em xêrhatina we hemiya dikin. Destpêkê em vê yekemîn konferansa Ciwanê Şengalê ya jin li Rêber Apo û tevahî gelê xwe û li giştî şehîdên şoreşê pîroz dikin. Bi vê münasebeyê duhî salvegera komkujiya şehîdên Parîsê bû. Di şexsê heval Sara, heval Fîdan û heval Leyla de em dubare tevahî şehîdên şoreşê bi bîr tînin û vê konferansê diyarî wan hevala dikin. Berxwedana jinên ciwan deng daye qadên azad. Berxwedana jinên ciwan deng daye qadên azad. 2019 deng da çiyayên azad. 2019 deng da çiyayên azad. Çiyayê Şengalê her tim gelê me yê êzidî yê ku li ber xwe dane hembêz kiriye û bûye stargehek. Heta niha vê çandê xwe parast wê ji vir û pê de jî têkoşîna xwe ya hebûn û azadiyê bi berxwedaniyekî mezin bimeşîne û bi şerê parastina xwe berdewam kirin. Ez silav û hezkirinên xwe ji şexse û ciwanên welatê min ên berxwedêr û jinên ku serê xwe netewandine dişînim. Ew ên ku di dilê xwe de agirê azadiyê qet venemirandin. Ew gelê me yê egîd ku li çiyayê Şengala bûye warê Derwêş û Edûlê li ber xwe didin, silav dikin.